Bismillahirrahmanirrahim. Têgotin mirovekî Müslüman di cengê de kete destê cûhiyan, yani Yahudiyan. Cûhiyan karên gelek giran û zehmet bûyî danekirin. Piştî çend salan mirovekî dilxwaz di ber de derbas bû. Dilê wî pê vema ji bo wî azad bike zêr û zîv da. Piştî azadkirina wî keça xwe jî daye. Lê keça wî bêexlaq bû. Cira wî gelek nexweş bû. Her daîm dilê zilamê xwe dişkand û bi mêrê xwe re tinaz dikir û digot: Qey tu ne ew kesê ku bavê min te bi dînaran ji esaretê xilas kiriye? Mêrê wî jî wisa cewabayî dida: Belê, bavê te bi çend dînaran min ji esaretê xilas kir û mixabin min xiste cehennema te. Xwezî min heta dawiya umrê xwe koletiya cûhiyan kirbûna û seetek li ba te nemabûma. Demjimêrek li cem te bedelê hemû êş û karên giran e. Tê gotin mirovek mêşinek ji devê guran xilas kir, dema bû êvar wî şer jê kir û bi afiyet xwar. Mixabin rewşa mêrik jî wek vê mêşinê bû. Belê, bêjin jiyan nabe, jin gula malê ye, aramiya dilê zilamê xwe ye. Lê dema ku bi jinêra exlaq, xweşbînî, dilsozî tune be nayê kişandin û dibe sedema dilêşî û nexweşiyê. Çareserî ew e ku jin û zilam li hev biborin, ji qismetê xwe razî bin, li kêmasiyên hev negerin, bi dilsozî, xweşbînî jiyana xwe derbas bikin. Çi bextewar û qence ew hermet û zilamê ku dilê hev naşkênin. Ne li gor xelqê, li gor rewşa xwe gavdavêjin. Bi şefqet, dilovanî û hezkirin jiyana xwe derbas dikin û bi karên qenc xwe û zarokên xwe musteheqê rehmeta Xwedê û cennetê dikin. Subhan